Dem baş, em niha li bajarê Stenbolê li nav Fuara Navdewletî ya Hunerên Hevçax Artkontakê nin. Lewra Artkontak cara pêncan e ku li Stenbolê bi rê ve diçe li Navenda Çandê ya Kadîr Topbaşê bi mazûvaniya Şaredariya Bajarê Mezin a Stenbolê bi rê ve diçe. Artkontak ji sala 2021 an û vir ve ev pênc sal in ku li ser hev li Stenbolê bi rê ve diçe. Niha di vê pêşangehê de jî di vê fuara îsal de jî ku di 21 ê Gulanê de dest pê kir, ji çilî zêdetir welat, ji sedî zêdetir em dikarin bêjin ku galerî û ji hezarî zêdetir jî hunermend tê de cî digirin. Hunermendên Kurd jî di vê fuarê de, di vê pêşangehê de cî digirin. Hunermendên Kurd yên wek Ridvan Kuday, her wiha Hakan Yaşar. Niha jî em li Koma Hunerê ya Cûdiyê nin. Niha li vê derê di vê pêşangehê de jî hunermendên Îranî û her wiha Kurd ê Şirnexî jî li vê derê cî digirin. Elî Xolî Merdanî ew jî hunermendekî Îranî yê bi tabloyên xwe li vê derê ye. Mamoste Elî Xolî Merdanî jî li Zanîngeha Şirnexê mamostetiyê dike. Niha yek ji resam û şêwekarên Kurd Mehmet Yardimci li gel me ye. Mamoste hûn bi xêr hatin ji Şirnexê heta Stenbolê. Hestekî çawa ye? Hûn cara ewil beşdar dibin vê fuarê, hûn dixwazin çi bêjin? Xwedê xêra be te. Ez Mehmet Yardimcî. Üniversita Şirnex de ez öğrencî me. Vê derê Xwendekarê masterê ne, ne wisa? Xwendekarê masterê ne, belê. Vê fuarê ve cara siyen de ez tev dibim. Hevalên me hene, pênc şeş heval dî jî yê me hene ama îsal em du heb hatin vê derê. Me divê her dem em vê derê bin, gotina sinetê em pêş ve biçin. Baş e. Mamoste niha we çend berhem û eser bi xwe re anî û em dixwazin berhema we jî nîşan bidin, behsa çi dike? Me 18 eser anîne vê derê. Genelde îdiya me no kurdî şanî, dawet, eğlence em vêt tovîna sinetê xwe de û esera min de ji çiyayên me yê. Me Faruk Uysal jî nîşanê we bide. Ev belê çiyayê Cûdî yê dareke rût. Dare hişk hişk maye û berfî ye sirê biharê ye. Çiyayê me yê Cûdî ye. Tebîet û xwezaya niha Cûdî ye çawa ye? Em dibînin ku mesela her sal dara dibirin û ew tebîet û ekolojiya wî jî xirab dibe. We xwestî bawer im balê bikişîn ser vê yekê, ne wisa? Yê çê bit, em ê dîsa daran biçînin, em ê dîsa memleketê xwe xweş bikin, em ê heşînoyê bînin. Belê em niha jî li Galeriya Ridvan Kudayê nin. Ev galerî jî ji Amedê hatî Stenbolê ji bo ku tevlî Artokontakt ya Stenbolê bibe. Niha mesela ev peykerê ku xuyayî jî peykerê Robîn Çoban ew jî hunermendekî ji Amedî yê. Ev peyker jî bi rastî li orteya ewkê em dikarin bêjin ku fuarê pêşangehê ji loma jî bala gelek kesan dikişîne. Niha li vê derê di nav vê galeriyê de dema ku em lê dinêrin hunermendekî Kurd yê Amedî Nezîr Şahîn jî li vê derê. Mamoste hûn bi xêr hatin. Hûn li Stenbolê dijîn bawer im. Hûn Kurdekî Zazan lê Kurmancî jî hûn zanin. Em pêşî we nas bikin mamoste û çend tabloyê we li vir in. Behsa çi dike tabloyê we? Şeş heb tablo li vir in. Ev mesela tren derbas dibe. Ev ku derê we çawa xeyal kir vê? Ya gundê me hat bîra min. Gundê xwe çêkir. Ortê gundê me de tren derbas dibe. Di heb apê me makînîst bû. Diyarbakir Erxenî ez hatim dinyayê. Navê gundê min Boğaz. Berf e, zivistan e, dîmeneke gelekî pastoral e, tabloyekî gelekî pastoral e. Gundî mesela em bêjin bi ewkê bi paytonê tişt dibin. Yanî tişteke nostaljîk e jî ji bo. Pir nostaljîk evet. Trenê reş, qara tren Tirkî bilê trenê reş. Herê herê. Ev tabloyê we mamoste ev behsa çi dike ev tablo? Baxçê me gundê me ye. Ên Erxenî Boğaz, dewê Boğaz. We van tabloyên xwe we kîjan salî çêkir mamoste? Nû tablo nû du meh sê meh berê. Zor spas mala we ava. Hunermendê Kurd Nezîr Şahîn jî li gel me bû. Wekî ku me got pêşangeha Fuara Hunerên Hevçax a Art Contact Stenbolê cara pêncemîn e ku li Stenbolê navenda Kadir Topbaşê bi rêve çi di 21ê Gulanê de dest pê kir. Heta 25ê Gulanê jî wê berdewam bike. Hunermendên wek Kurd yên wek Nezîr Şahîn, Hakan Yaşar, Ahmet Sevîn, Mehmet Yardimci û her wiha Robîn Çoban. Û her wiha galeriyên wek Ridvan Kudayî jî ew jî di vê pêşangehê de cî digirin. Welatên wek ji çilî zêdetir welat heyî wek Bulgaristan û wek Rûsya û Ukrayna, welatên wek Iraqê jî û welatên wek Ereb jî di vê pêşangehê de cî digirin. Ji hezarî zêdetir hunermend heyî gelekî pêşangehekî fuarekî gelekî mezin e. Eleqe jî her ku diçe zêde dibe. Dawiya hefteyê jî tê çaverêkirin ku qelebalixî û eleqe jî zêdetir bibe.